دەم باش ژناڤەندا نووچەیان پرێس 23 کوردی ئەز ئەلەند شێخی ژوەرە کورتە نووچەیان پێشکەش بکەم. جەژنە نەورۆزی هات پیرۆزکردن ئیرۆ لە هەموو باژارên کوردستانê هەولێر دهۆک ئامۆد ئامەد کوبانê نەورۆزەوە پیرۆز بە و لە هەموو gelê کوردستانê bihêviya yekbûna gelê Kurd. Şanda opozisyona Sûriyê Cinêfê Newroz pîroz kir. Endamên şanda opozisyona Sûriyê di hevdîtinên Cinêfê de bi helkefta Newrozê mûm vêxistin û ceşna Newrozê pîroz kirin li gelê Kurd. Qereylan bu Erdogan dibêje Qereylan îro ragihandî bo Erdogan ku em amade ne bo hevdîtinên nû li ser rewşa Bakurê Kurdistanê. Dewleta Türk dibêje PKK xwedî çekên giran e. Dewleta Türk îro ragihand ku PKK xwedî çekên giran e wek Zagros 1, Zagros 2, Şiyar 1 û gelek çekên dî. Partiya Yekîtiya Niştîmanî ya Kurdistanê alîkare bi roja avar e. Îro endamê Partiya Yekîtiya Niştîmanî ya Kurdistanê Letîf Nîrwahî got ku em piştgirtiya şoreşa Rojavayê Kurdistanê dikin û em alîkarin bi biryarên wê.